Tune bû. Got hebû ji Xwedê mestir tune bû kûçikê sta devê deriyê bavê me we bû. Got hebû bi nefşa narîn. Got bi nefşa narîn got cembelî jî mîrê Hekaliya bû got ew jî axa bû got axayê weke wî tune bû. Got rabû ji got rokê çû nêçîrê got çû ber pezekê got wilo çû koçeriyekê geriya got berê xelk çûna anî karwaniyê çûne koçeriyê çûna ber xezala anî kîroşka çûne ber kêviya nêçîrvan bûn lê nêçîrvan bûn kurê axa bûn jî nêçîrvan bûn. Got na got keçikeka baxil û xeyala wê lê ya got sê çar qîz jî dibere ne cêriyê wê ne. Got bere ne got rabû serê te got serê hespê xwe li wan sekinan got ne got karekê wilo ew kekê xezala got bere çû. Got hela rabû dibere çû got sîlha xwe berdayê got kêviyê xezala bû got kêvî kuşt got rabû got te keçikê got heval got ha got ez dixwazim tu were vî kêvî ji min re şer jêke wilo ez ê şer jêkim û goşt min jî em ê ji xwe re bipirêjin. Got na wela ez ez bêrîvan im ez ê me bêriyê. Got navê te bi xêr got wela navê min Nefşa Narîn. Got navê te bi xêr wela navê min Cemberiyê Mîrê Hekariya. Ê got temam min Nefşa Narîn. Heydê here ber pezê bavê xwe û bere birayê te jî were em ê goştê xwe bipirêjin. Got wela rabû min Nefşa Narîn kete nav pezê bavê xwe min Nefşa Narîn bi dil bû. Û got birayê jî hat got goştê xwe piraştin got beranê xwe kêvî ji hev derxistin û got pezê xwe piraştin got axir hatin. Got çima got wilo mîrê Hekariya. Got Cembelî got kêr piyê xwe de lê nexist. Got kêr piyê xwe de lê xist got Nefşa Narîn got birayê min got a got ne mêvan mêvanê Xwedê ne. Gerek tu bê tu bî zilamî got ez zilamê xwe. Got ez zilamê xwe got gerek tu bî zilamî ez bim malê ez tedawiya yê bikim heya ez wî xwedî nekim ez Ez vî mêvanî bernadim. Ê got, Esil Xwedê û esil to bi nefşa narî. Te bibe malê. Got, Wele bire malê got xestuhayê got bê. Got, Law ev zilamê hav, xortê hav, gêncê hav kî ya te aniye mala me? Ê got, Neştexla. Got, Neştexla. Got, Mêvanê min e û ew kî xezala kuştiya. Baranekî kêvî kuştiye û me şer jê kiriye û Xwedê kerî piyê xwe xistiye. Me anî heya em tedawiya wî nekin em ew nakin. Got kurikî bi nefşa narîn jî heye. Got kurikê bi nefşa narîn jî heye got ê rûnê ber dergûşika xwe ê bê lorî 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 ez ê cembelîkê mezin birevîn ez ê cembelîkê biçûçik bilorînîm ez ê cembelîkê mezin birevînim ez ê serî li dêrka xistiwa xwe bigerînim. Got wela rabû serê te got ez ê serî li dêrka xistiwê bigerim. Got xistiwê got bî law tu dibê çi? Got bê lorî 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 ez ê Cemelîkê biçûçik bilorînim, ez ê Cemelîkê mezin birevînim, ez ê serî li dêrka xistiwê bigerînim. Ê got wela law ev ne îşê ev ne îşê mêvan dayiyê ya. Got wela serê şeveqê rabû raşte destê Cembeliyê mezin û got revan. Got Cembeliyê biçûçik dergûşê dihişt û serî li dêrka xistiwê gerand û reviya çû. Got serê we sax be wela çîrokan xelas.